من سەرەتا سەری ڕێز و نازش بۆ شەهیدەکان دانەوێنم و هەر پارچەیەکی کوردستان بێ هەر کوردستانە غەدرێکی گەورە لە کوور دەکرێت بە تایبەت لە ڕۆژئاوا کە بە شەهید قوربانیەدەن بە شەهید پارێزگاری لە خاکەکەن من لێرەوە هاوخەمی و هاوسۆزی خۆمیان بۆ دەرەبڕم و ئەگەر بە قسەیەکیش بێ پشتیوانیانم لەبەرەوەی کوردن و بەشێکن لە خۆمان لەبەرەوەی ئەو خۆی ئیش لەسەر تەواوی کوردەکانە تەنیا ڕۆژئاوا ئەو ئەوێ کورد بتوێنێتەوە ئەو بە هەموو شێوەیەک دژی کورتە دژی کووردە دژی کولتورێتی دژی نەتەوەی کووردە دژی بوونی کووردە چای بەبوونی کورد هەڵ نایە وەک ئەبینن لە ڕۆژ ئاوش بەرخودان هەیە پارێزگاریکردن لە خاکەیە پارێزگاریکردن لە نەتەوە کولتور هەیە بۆیە ئەردۆغان تایبەت چاوی لەسەر ڕۆژ ئاوایە بۆ توانەوەی کورد ئەگەر بە وتەیەکیش بێ ئەمە پشتیوانی خۆمانیان بۆ دەربڕین لە بەرەوەی هاوزمانی خۆمان هاونەتەوەی خۆمانن ئەجا هەتا بکرێ ئەم پشتیوانیە گەورەتر بکرێ بە ئاگادارکردنەوەی لایەنی پەیوەندیدار بە ئاگادارکردنەوەی نەتەوە یەکگرتوەکان بە ئاگادارکردنەوەی لەسەر ئاسی نێودەوڵەتی وەک هەرکەس دەزانێ ئەم ڕۆژە داوی ئێریشên زۆر گران لەسەر ڕۆژاوا هات ڕوودان di encamê vê êrişinê ku hatine rûdan yanî hem alî sererd û binerd hatibû hedef girtin yanî milê xizmetguzariyê û di vê rojên dawî de jî artêşên me yanî em bêjin milê ewlehiyê gelê me ew ku di asayişê de kar dikirin ji bo parastinê gel hatin hedef girtin di encamê de bîst û neh heval hatin şehîd xistin yani em êrişinê ku dewleta Tirkiye li ser Rojava didê meşandin ji xwe ne ê roj û şevekê ne ev 12 salên ser Rojava ev êriş tê kirin bi planên cuda cuda li ser Rojava tê kirin yani di dawiyê de wek encam jî ev rojê dawiyê de hat diyar kirin ku yani wek her car dewleta Tirkiye dixwaze mîsaka xew millî vegerîne bi van êrîşana yani ew erd û erdîngariyê ku di dest yanî ê xelkê Rojava çi xelkê Rojava bi çil başûr ve dixwaze dest bigire ser û wek mîsaka millî vegerîne bi hicetên ku ev erdên ku gelê Kurd tê de jiyan dike ew beşekê ji mîsaka millî yanî beşekê ji Tirkiyeyê ji bo wê jî herkes jî dizane yani ev êrişina wê her berdewam bikin îroj li vir li başûr jî wek merasîmekê piştgirî û wek merasîmekê xem û êş li vir jî tê li darxistin ئێمەش وەک gelê Rojava li vê derê ئێمە jî hewxemtê gelê me li Rojava her wiha piştgiriyê xelkê xwe Rojava didin nîşandan yani em li ku derê bin jî em xwedî helwestin xwedî biryarin ku em erdê xwe ji tu dagirkerin re bernadin wê her em ê berxwe bidin çi qas êrîş ser me were wek gelê Kurd em ê her berxwe bidin em ê her yani zindî bin yani bila hêzê dagirker ne xapandin ku em ê çavtirsayî bin yan jî em ê yani bitirsin ji van êrîşana yani berûva jî wê ême her êrîş tên kirin ême ew qas berxwedanî û xebat gewretir dibe û mezintir dibe yani divê mehê dawiyê de hat diyar kirin ku siyasetê ku li hindir başûr de tê kirin siyasetekî pir qirêj û nerm tê meşandin em bêjin ser du asta tê meşandin niha milê Hewlêrê em dibînin bi şêwazekî tund em siyaset li ser gel jî tê kirin ser em bêjin Çiyayê Kurdistanê jî tê kirin her êrîşin bi rengekî cihêwaz li ser Çiyayê Kurdistanê tê kirin li vê derê jî wek milê Silêmanî jî ji xwe herkes jî dizane siyasetê Silêmanî siyasetekî nerm e yani ew jî bi rêw rêbazên cudatir vê êrişê dikin yani ew bêdengiya tê wateyê ku gelê vê derê yani wek gelê başûr hêç negeştine wê asê ku ev êrişên ku Rojava tê kirin li ser başûr jî xeternak e yani başûr jî wek armancekî sereke tê kirin girtin yani her li êrişên ku Rojava tên kirin yani ji xwe re esas nagirin yani ji xwe re wek çawa wek
numunek nabinin ku ew êriş li vederê jî li başûr jî berdewam bike. Yani ev bêdengê hane ku tê kirin êmeş wek xelkê Rojava şermezar dikin ji ber yani em êrişenê ku tê kirin ne tenê gelê Kurd esas digire hemû gelan esas digire yani ne wek em bêjin pêkhate Kurd tenê esas digire. Hemû pêkhate yani derdingariya Kurdistanê da ku ciyê xwe digirin esas digire. Emeş li vir li başûr bangê me ji bo hemû layên siyasî ji hemû kesayet û rewşenbîr û welatparêzên ku ji ax û welat hez dikin heye ku xwedî li Kurdistanê derkevin. Xwedî li yani xwedî helwest bin li hember ev dagirkeriyê ku tê kirin bila hêzên dagirker tu carî nikarbin destê xwe bigihînin. Yani em ardingariye û bila tu carî jî yani ev bêdengiya nebe wesileyeke ku êriş zêdetir bibin. Yani wek helwest yani berî demekê em bêjin daxuyanî hatin dayet em tenin di astê daxuyanî de bimîne yani rastî lawaz e. Yani divê her Kurdek xwedî helwest rabe ser piyan. Yani eger peyamekî siyasî bêjî were dayên eger meşek bêjî were kirin yani helwestê gelê Kurd zor giring e de em beradoxê niha da ku gelê Kurd rastî helwestekî yani gewretir bidin nîşandan ji ber tenê bi daxuyaniyekê ya jî bi gotarekê ya jî bi em bêjin bi gotinekê biçûk ku em li hember ragihandinê bikin ji bo kesên derdor bêdeng bikin nûva ême jî helwestê me heye yani di wê astê de em dibêjin eger wê astê derbas bike hîn gewretir bibe wê baş be.